Bismillahirrahmanirrahim. Qissa Lut peygamber. Yekş peygamberi Xwedê jî Lut peygamber e. Xwedê ilm û hikmet da bû Lut peygamber. Ji bo hişyarî bide qewmê xwe Xwedê wî hilbijart, peygamberî daye. Ew bi şev û roj wehya Xwedê heq û heqîqetê ji qewmê xwe re digot. Ew qas bi wan re tehdît dît, lê dîsa jî ji wan tu tişt nedixwast, ji wan ujret taleb nedikir. Di Qur'ana pîroz de di çend cihên cuda de qisseya wî derbas dibe ku ummeta Muhammed peygamber û hemû mirov jê ders bigirin û ji wan re bibe şîret. Kerem bikin em dibin ronayiya Qur'anê de dest pê bikin. Qewmê Lut qewmekî gelek xirab û gunehkar bû. Ketbûn pey hewes û nefsa xwe. Xirabiyeka wisa dikirin ku hê ew guneh di alem de nehatibû kirin. Xwedê ji bo nesla mirovan dewam bike û jin û zilam pêdiviyê xwe yê şehwetê pêk bînin, zewcandina pîrek û zilaman bi hev re helal kiriye. Lê qewmê Lut dev jinan berdabûn û ketbûn pey mêran. Mêr bi mêr re fuhşiyatî dikir. Ji ber vê yekê Lut peygamber ji wan re got: Hûn çi qewmekî musrifin? Dev ji jinan berdidin û dikevin pey zilaman. Hûn zaf bi ser xwe ve çûne. Dev ji vê gunehê mezin berdin. Keçên min û keçên yên qewmê min hene, bi wan re bizewcin. Lê mixabin qewmê Lut di serxweşiyê de digevizîn. Hêş û goh ji wan re nemabû. Ji ber vê yekê ji bo peygamberê xwe re gotin: Lut xwe pak û paqij hesab dike. Wî ji welatê xwe derxin. Ji bilî hişyarî û şîretan tiştek ji destê Lut peygamber nedihat. Piştî ku diyar bû ev qewmê gunehkar dev ji pîsîtiya xwe bernade, Xwedê jî ji melekan hinek qastên xwe di şiklê mirovên bedew û delal de şand ba İbrahîm peygamber. Firişteyan dema fermana Xwedê stand, serê pêşî çûne huzûra İbrahîm peygamber û jê re gotin: Selama Xwedê li ser te be ey İbrahîm. İbrahîm peygamber jî selama wan wergirt û çû ji bo wan golkeka xurt da amade kirin. Piştî demekî xwarin anî ber mêvanê xwe, lê mêvanên wî destê xwe dirêjê xwarinê nekirin. İbrahîm peygamber ji ber ku wan nas nedikir, tirs kete dilê wî. Piştî ku xwarin jî nexwarin, meraqa wî zêdetir bû. Qasidên Xwedê jê re gotin: Netirse, em melekên Xwedê ne, em ji bo qewmê Lut hatine şandin. Di vê navbeynê de mizgîniya du zarokên qenc jî meştera aniye. Xwedê serê pêşî dê İshaq piştî jî Yaqûb nesîbê te bike. Wê demê jina İbrahîm peygamber jî şipiya godariya wan dikir. Çawa vê gotinê seh kir, keniya û got: Wey li min rebenê, em pîr û kal bûne, ji hev ketine. Piştî vê emrê em ê zarokan bînin. Ev tiştekî ecêb e. Qastên Xwedê jê re gotin: Qey tu ji emr û karên Xwedê ecêb mayî dimînî. Ey malbata İbrahîm, selam, rahmet û bereketa Xwedê li ser we be. Xwedê hemîd û mecîd e. Hemd, sena û medih ji bo wî ye. Dema tirsa İbrahîm peygamber derbas bû, ji qastên Xwedê re got: Înca ka bêjin hûn çi dixwazin? Ji bo çi hatine? Gotin: Em ji bo qewmekê gunehkar û micrim hatine. Ji bilî alê Lut, hemû qewmê Lut dê werin helakkirin. Jina Lut peygamber jî yekê gunehkar e, ew ê jî bi wan re helak bibe. Wextê gotinên firişteyan qediya, İbrahîm peygamber di heqê qewmê Lut de bi melekan re kete têkoşînê û ji wan re got: Di nav wan de Lut jî heye. Melekan got: Ev ne karê te ye, bi me re nekeve münaqeşê. Qê em nizanin Lut peygamber jî li wê derê ye. Lut û yê tebaiyetê wî dikin, dê werin xilaskirin. Meşteref Xwedê emir standiye, ji vê karê vegerandin tune, dê ezabekê dijwar li ser wan bibare. İbrahîm peygamber selama Xwedê lê be dev ji cedelê berda tobe kir. Piştî qastên Xwedê xatir ji İbrahîm peygamber xwastin û ji bo helakkirina qewmê Lut di şeklê mirovên delal û bedew de
çon ba Lut peygamber. Dema çon ba Resul-i Xwedê Hazreti Lut peygamber gemgîn bû. Dilê wî teng bû û dilê xwe de got: Ji bo min îro rojeka gelek zor û dijwar e. Ez ê çawa li hemberî qewmê xwe yê xerifî derkevim. Qewmê Lut çawa seh kir ku mêvanên Lut peygamber hatine û zehf delalin, ji bo bi wan re tiştê leanetkirî bikin bi ser mala Lut peygamber girtin. Lut peygamber ji wan re got: Hûn çi qewmekî xirab û xerifî ne. Dev ji tiştê wisa berdin. Tövbe bikin. Keçikên min û yên bawermendan hene. Bi wan re bizewcin. Qena Xwedê we bibexşîne. Min û mêvanê min xemgîn nekin. Qey di nav we de yekê tenê jî reşîd û biaqil tune. Qewmê got: Em keçên we naxwazin. Tu dizanî em dewa çi dikin. Lut peygamber: Xwezî, qeweta min hebûwa ku ez li ber we derketibûma, an jî ciyek hebûna ku ez ji we bireviyama û çûbûma wê derê. Di vê navbeynê de qastên Xwedê jî godariya wan dikirin. Dema gengeşa Lut peygamber û qewmê wî xilas bû, ji Lut peygamber re gotin: Netirse û xemgîn jî nebe. Em ne mirovin. Em qastê Rebbê te ne. Dema şev tarî bû, tu û yên karên qenc dikin ji vî welatî derkevin. Jina xwe jî bi xwe re nebe. Ew jî dê were cezakirin. Dema hûn derketin li pişt xwe jî nerênin. Ew nikarin bigihîjin we. Wextê bû sibe dê hemû helak bibin. Qey sibe ne nîzik e. Wextê bû sibe Xwedê ezabekê dijwar bi ser wan de barand. Xwedê ji asîmanan keviran bi ser wan de şand. Yek tenê jî ji wan xilas nebû. Hemû serobino bûn. Axa li ser dijiyan qulibî ketin bin axê, ji bo wan ezabê axîretê dijwartir e jî. Xwedê li pişt wan ayet û delîlê eşkere jî hişt. Qena mirov ders û îbret bigire. Vêga jî ciyê qewmê Lut kifşe. Ciyê helakkirina wan di navbera sunûrê Urdun û Filîstînê de ye. Nîzîkî gola Lut peygamber e. Ew der ji sewiya behrê 794 metre nizimtir e. Mixabin û 100,000 car mixabin. Ev gunehê ku qewmê Lut derxistiye û hatiye lanetkirin di nav alem de zêde biye û ev fuhşiyatiya ji terefê komîte û komên neyarên însaniyetê tê medihkirin. Ew qas herb, nexweşî, zelzele û afat hemû ji bo gunehên wek vê û gunehên din têne serê me. Xwedê me û hemû mirovan ji gunehê qewmê Lut kiriye biparêze. Li ser rêya heq piyên me sabit bike û ji fuhşiyatên dizî û eşkere muhafaza bike. Amîn.